Rûsya û Ukraynayê careke din bi dijwarî êrîşî hev û din kirin. Êrîş bi mûşek û dronan pêk hat û ji her du aliyan herî kêm 12 kes mirine. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ragihand ku şevê din wan 822 dronên êrîşên Ukraynayê bêbandor kirine. Di êrîşa li ser herêma Rostovê ya li başûrê Rûsyayê de pênc li Bêlgorod û Moskoyê jî du kes hatine kuştin. Rûsyayê jî bi dijwarî êrîşî karegehên pola yên Ukraynayê kirin. Di êrîşa li ser kargeheke li nêzî Kîevê de du kes hatine kuştin û 14 jî birîndar bûn. Li Zaporojya û Somayê jî pênc kes mirine. Li paytext Kîev jî bazara pirtûkan a li wê derê bû armanca êrîşan û dîmenên hatine kişandin jî asta êrîşan nîşan.